Jina Êzdî Kovan Îdo Xorto. Berî demekê ji aliyê şervanên YPJ'ê ve ji kampa Hol li Rojavayê Kurdistanê hatibû rizgarkirin. Piştre ji bo malbata wê li Şengalê hate radestkirin. Dema ku DAIŞ'ê ew revandibû 14 salî bûye. Yanî zarok bûye. Nêzîkî 10 salan di bin zilma çekdarên DAIŞ'ê de maye. Çi nexweşî û nebaşî hebûye ji dest wan çekdaran dîtiye. DAIŞ'iyan jiyan li wê kiribûn cehennem. Çekdarên DAIŞ'ê yekî li pey yekî kovan dikirîn û difirotin hev. Mixabin. Lê li dawiyê rizgar bû. Êdî ew ê dest bi jiyaneke nû bike. Rojên berê wê tenê weke bîranînên nexweş ji bo wê bimînin. اثنين يعني كسبية إلهم. Du ji wan bi min re razan, weke ku ez koleya wan bim. Sê kesên din jî zewaca fermî bi min re kirin. Du zarokên min hene û ez nikarim bê wan bijîm. DAIŞiyan jiyaneke tijî êş û azar bi min dan jiyankirin. كله قهر وبكي وضيم عشت وياهم. یانی پێش هەموو لایەنەکانی تر ئەگرین و پشتیوانی ئەوەین کە ئەوانە بگەنە منداڵەکانی خۆیان، بەڵام لێرە هەندێ گرفت هەن، هەندێ گرفتی گەورەشمان هەن، گرفتەکە گرفتی ئاینییە، گرفتەکە گرفتێکی کۆمەڵایەتییە، سەرووی ئەم هەردوو گرفتە گرفتێکی قانوونیشمان هەیە. Heta niha ji 6417 Kurdên Êzidiyên hatîn revandin, 3570 ji wan hatine rizgarkirin. 339 ji wan mêr in û 1214 jî jin bûne. Yên din zarok in.